Slav temaşevan heja em li bajarê Batmanê li pêşberê we ne îcar jî nivîskarekî hêjar li gel me ye ew bibe mêvanê me em ê li ser hin em bêjim ku pirtûkê wê em ê baxifin herî dawî jî pirtûkekê bi navê Qumarçî çap kiriye ez dixwazim hem di derbarê wê pirtûkê de em baxifin hem jî karê em bêjim ku nivîskarê li Batmanê çawa dimeşe Birêz Çetin Lodî li gel me ye ew bi xwe bi estê xwe ji bajarê Sêrtê debelê ev nêzîke 30 sal e li bajarê Elo yani Batmanê dijî di sala 1978 de hatiye dinyayê li Lodê girê dayê dehê ye yani li aliyê Sêrtê niha li gel me ye ez dixwazim destpêkê da em xêratina wî bikin bi xêratî Sağ ol zor Sağ ol, spas. başî. Sağ ol spas. Hema hûn baş bin selamet bin. em jî baş in gelek spas dikin ez dibînim ku gelek te pirtûk nivîsandî lê nivîsandina te jî bi çîrokek dest pê dike yani tu bi xwe hetarî jî dikî gund bi gund digerî Gundum. destpêkê te çawa çêbû yani Destpêkê de sala notu didwa gund kurapê me jiyana xwe dest da ser bûyerekî pêl mayînê kir jiyana xwe dest da. Ew êş û elemê rastî jî min dixwast serê ewil min Tirkî dest pê kirim dît ku êş û elemê xwe bi Tirkî nikarim tevê bînim ziman. Biryar da wê rojê vir de û Kurdî edinivîsînim zimanê dayîkê. belî bi latînî bi kurdî dinivîsînî heta najî şeş pirtûk te çap kiriye belê. yani gelek helbest hene çîrok hene me daniyê vê derê jî roman jî heye Mesela bijiyane. yani destpêk ama bi helbestê dibe Belê destpêk helbest bû ji xwe ewil 2013 de rêwrê me İzmîrê çap kir. A di duan jî me 2016 li Amedê ew jî çap kir. 2020 me sêhe pirtûk hevdûre çap kir. Dihep helbest êk jî roman bû. Êk jî helbest çapa di dua çavê şêwînî me derxist. Ya talî jî Qumarcî 2022 berî mehek şun yani hin teze em bêjin Lî taze tê dibêjin piranê nû derketiye em bêjin germehî. Çima qumarçî yani navekî cuda ye bi rastî yani yekê qumar dilîze naverok yani ez zanim ama ez dixwazim tu hinekî bêjî Berê Qumarcî bi rastî jî çalinga pêk de mesele ne meselûkin pêkenûkin serborî ne heftû sê heb mesele tê de derbas bin êk şiwa jî zêde bola min kişandî Qumarcî ew havalekî me rastî jî bavê xwe bi Qumarcî bû ji ber ku yani yekê nas bû ez bêjim Yekê nas jiyana e. wî te nivîsandî ew xwe jî bû qismet havalê me bû lê bavê wî ew karê Qumarê de wek sürprîz jî ez çûm got we derxistiye lê got me tobek emniyete herim hecî çat çawa dinivîsînî lê taliya maçê kirim got ji ber ku te tiştek wisa jî kiriye tay me navî nenivîsand Belê. tiştek wisa belê yani çavderiyek e ji nava Çavderî. jiyanê çîrok rast e lê pekenok jî di nav de hene ji ku derê te çap kir ji kîja weşanxanê ew jî weşanxana nal İzmîrê berî mehekê ji me qalê kirî aslında ew tiştê ku ez dinivîsim ve not ve tam 30 sala nivîskariyê dikim me 14 salî bûm ve gel 44 salî me tevlî tiştê ku me rastî dîtî bihîstî min nivîsanat yani cîkî min negirtine negotiye ev aydê me tiştê ku yani min dîtî bihîst mesela tu atar çiti dikî Evet, yani böyle tu atar. gund gund digerî yani tu gelek çîroka rast çîroka tê ez biwerim rastî jem tên ji xwe betî qaskir jem qaleb kirin qismet be hefteyek şûn de pirtûkan nû derê ew jî mesela 32 sala de atariya min wek 105 106 çîrok yani ê ku mesela ji müşteriyê me min ji wa bîstî an jî jiyana wa ji min re balkêş hatî me ew nivîsan mesela hinek kirin dirêjin gora ku min bîstî ew lê ez bêjim me cara ewil bi yani em bêjin wek mesele ku bir de çar hepsa ningat tê
لی قسمت به آوادنه جاره یکی انه شاجمه گوری لکولینا ما کردستان جاره اول پرتوکک ناوی عطار و سرک و جیانا مشتری خواد بنفساندن و یک سپریز اکین وی سپریز به اوجی پشتی هفته یکی ده هفته یکی ده yani دو پرتوک سر هفته هما انا سکنم یعنی بوار بکه yani تو هما بیجی کو مثلا تو ام بیجن تو چیروکک دبینی تو هما شوی ده دنسینی دروژی ده دنسینی چا مثلا انا دگینی بله مثلا پیشی دمک از یعنی ام بیجن چیروک مدید کو هکه کو ام بیجن لایق نویساندنه و نکو هر نویسه ادلاقینم کاکی جباشه لام بیجن وک نویسکار بارت نویسکار تف عینی او کدنه و 20 سالاجی زده 3 ساعته نرازم yani ام بیجن ساعت 11 شوه دست بتنم حتی 5 شفاقه دوره 2 ساعت خود دستینم و 2 ساعت جیانا خواه روزانه دوام دکم دونم باشه از تشتکی دیجی merak ettim. Mesela tu vakta gün be gün digeri. Yani gündi mesela zaten tu nefskari. aslında Yani tu dibêjî yani ew tenas dikin. هناك زانن هناك جين نزان هناك جي براستيجي بيوا يعني او دمك جيانا خو ان شروكا خود بيجن هكاكو ام بيجن او جرماي هبا از بيجن لتنبا ازان بشتي از شوارا نا بيجن مدن بسين aslında bejin hani biz kardı tabii. Belki edita tu mesela tu dert kevi televizyona gelek malper serte nevisandın de rupela da hatır nevisandın yani belki o bu xo tenas bikin o mesela Zafiyajı münasitine mesela bejin o demakan çunma jberkuteye atariyet kan xali çav perdat forçuna ma em bejin ciyek piva مشتريا ما كاتجيانا مجينا نفسي جبركو مات التلفزيون ده بله خير بقى سهل مثلا جيانا خو تقص مقول نحوجكو يعني راسي دولة من بو يعني ام بيجن سيارة وخانية مقول يعني تيجرها بزيرة مقول مرنا خودش تكيم يعني تشتكو هر کس خوازه به دولمندیه دبه ایجا گوزه دو تشتا نشان مجبوری بنفسینی یعنی میگم مجبورش برکو ام بیجن او مشتریه او که زیادتر حواله کمه ایجا مثلا بسلوکا خواه نشانم ده و ام بیجن وی نافکر خواه مدی تو اجیه فیشه کته ده ایجا مثلا او که چیروکا yani işler بيجوا وقت ilham yani duvan tiştana vakta dibin dibîzî yani zav bizim rastî cerhe zav şmerakiye jîte ew xwe jî dibêjin ekil bajarekî dil Amedê gu were çîroka min binivîsîne ji ber ku pênûsa te baş e bêjin wî awayî باش gelek spas dikim waxt zêde nîne bi rastî gelek zû derbas bû yani ez wisa bêjim ser xêrê be hem pirtûkatiya kumarçî û êbê etarçî ew jî etar serkeftin û nivîsandin bi rastî ji tiştekî xweş e yani yani pênivîsandin rastî jî hedera min e teqez yani dema ku demekî min 6 sala navber de min got ez nanivîsim yani teqez em bêjin peyamê mezin jî xwarin lê min dît ku ene nivîsînim rastî ez ê aqilba bijim min dît ku êdî ji ber xwe ve diaxivim min got hiya dîn ne bûye em binivîsim ez binivîsim başe ve demê em bi vê peyvê êdî xatir bixwazin em ê bêjin ku heger hûn naxwazin dîn bibin binivîsînin gelek spas kekçetîn lodî serkeftin em li bajarê Batmanê bûn li Elûhê birêz Çetîn Lodî li gelme bû carekî kamîl ku derê bin